Şevanêja niha li studiyê birêz Hozan Xelîl Murşid nûnerê Komeleya Kurdî Kenedî bo mafê mirovê bi me re be kak Hozan bi xêr hatî. Eger em ser rewşa Sûriya bisekinin Cibhet Nesre êdî bûye pirsgirikek bo Sûriya. Cibhet Nesre ê bibe çi? Faktera serkeftina Sûriya yan binketina şorişa niha? Di serî de ji bo ew şehîdên kîme sal ê ku li Şêx Meqsûdê û ê li Qamişlo ew şehîdên şehîd ketine ji bo wan rêz û hurmet ew di dilê me de ne. Em dibêjin bi rastî piştî vê du sal derbas bû şoreşa Sûriyê ku ê gelên Sûriyê pêk hatibû em dibînin hêdî hêdî wetaya xwe yê şoreşê hinda dike. Ew jî ji ber çi? Ji ber ku hem rejîma Sûriyê û hem jî aliyên opozîsyon a çekdar hêdî hêdî ew wetaya ku hebû ji gel girtin we ji riya aştiyê ber bi rêyeke dîke birin û heya ku di çekdarî de jî di şerê çekdarî de jî dûrî yasayên û stratejiyên serbazî şer tê kirin. Yanî hem rejîm jî û hem jî opozisyona a çekdarî. Yanî ev tiştê ku tê kirin. Aniha meseleyê Şêx Mesûdê ji bo çi wesa pêk hat? Ev aliyên artêşa rejîmê xwest ku kesên çekdar di wir de karê xwe bikin. Gelek Kurda nexwestin û we tişta çêbê û gelek berevanî kirin û şehîd jî dan li hember hatina çekdarên Artêşa Azad û Cebhete Nesra her îsrar kirin û bi navê Ketîba Selaheddîn a ku bi navê Kurda ketin Eşrefiyê û xelkê medenî jî şehîd xistin, illehê bê xwe kirin rejîm hanîn Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Ji bo wê jî YPG jî neçar bû berevaniyê bike li vê gelî û va rejîmê jî tiştek bi destê xwe de girt ku êdî vê miletî tune bike. Yanî ez dibêjim ev ji bo gelê Sûrî yanî eger bi vê rengî biçe tu serkeftin çênebûwe û rejîm jî tu serkeftin çênekirî bes rejîm di cîkî de wê bi ser keve yanî dikarî maneyekî ji xwe re bibîne, bihaneyekî bibîne, çawa çekên kîmyawî bi kar bîne, çawa va miletê Kurd ji holê rake. Îro wa Cebhete Nesra û Artêşa Azad rê dan rejîmê ku bikaribin deverên Kurdî jî wekû deverên Erebî tevlî hev bikin û birûxînin. Belê. Niha Cebhet Nesre bi eşkereyî di beyannameya xwe de dibêje ev girêdayî Eymen Zewahirî ne. Baş e dema niha de ev li ser çi bingehê û çima vê daxuyaniyê bilav dike? Armanca van çi ye yanî? Armanca van piştî ku xwe di Sûriyê de bi girtin û bihêz bûn û bûn hêza yekemîn li nav Artêşa Azad a û opozisyona a çekdarî, îro ji bo wê jî ev daxuyanî hatin derxistin. Yanî êdî dibêje miletê Sûrî pêwîstiya xwe bi min heye, êdî dihîlî pere de pere didirjîne, dihîlî çek de çek dide, dihîlî desthilatê de desthilat girtiye û hemû navçeyên em bêjin Helebê ta Reqa ta Cizîrê Hesekê aniha va ji bilî navçeyên Kurdî hemû navçeyên din girtine. Yanî ji bo jî aniha çavê wan li navçeyê Kurdî ye. Li navçeyê Kurdî jî çawa bikin? Destpêkê gelek xwestin bi bi alîkariyê hinek tensîqatê me ê Kurd hewldan nebû. Hewldan bi aliyên siyasî li mixabin li mixabin hin di nav Kurdê me de hinek aliyên siyasî hene Roj bi roj û her rojê înê derdikevin dibê Allah muheyî cêşil hur. Yanî tu dibê Allah muheyî cêşil hur, tu dibê cêşil hur were mala min xerab bike, were miletê min perogende bike. Yanî ji bo wê jî yanî bi rastî li mixabin. Yanî ez naxwazim navê we alîne bidim ziman lê bêlin we alîne kî ne ewanê ku artêşa azad dixwestin. Ji bo wê jî ez dibêjim yanî vê karê ku niha tê kirin ez dibêjim ji serî de Şaştiya me ê Kurda ye, ew partiyê piştgiriya artêşa azad dikin û dibêjin bila werin cihê YPG'ê. Yê duduyê ez dibêjim ev lawazbûna Ceyş el Hur ê ku radîkal na, evanê ku hinekî ber bi demokratiyê dixwazin herin ema îslamiya radîkal naxwaze va çerçevê Cebhet Nasra bi quweta xwe ev aşkere kir ku ez girêdayî El Qaîdê me. Belê. Bes di aliyekî din de opozisyona Sûriya beyannameyek li ser vê daxuyaniya Cebhet Nesra derêxistiye lê beyannameya wî gelek nerm e. Yanî çima ev qas nermî nîşan dide dema ku dizane girêdayî Qaîde ye, Qaîde rêkxiravekî terorîstî ye, va Emrîka Cebhet Nesra xistî lîsta terorê de, va Fransa dibêje em ê vê mijarê gotûbêj bikin. Çima ev qas nerm e hin hemberî vê? Yanî mere dikanê vê weteyê bidê. Yanî êdî Ji ber ku artêşa azad bi temamî desthilata wê kete destê Cebhete Nesra. Û Cebhete Nesra îro. Di hundir opozisyonê de desthilat e. Çima? Ji ber ku meydana şer di destê wê de ye. Îro li hemû şoreşe û li hemû welatekî meydana şer di destê kê de bê ew serkeftî ye. Çi dibe bila bê. Dîplomasiyet li hember şer tu wateyê xwe nîne. Ji ber ku hemû dinya hêz dibînin. Hêza te hebe resmiyata te û fermiyata te heye. Hêza te tune bê tu tune yî. Ji bo wê jî îro opozisyon demê ku nerm e jî ji ber ku Cebhet Nasra bihêz e. Ji bo wê yanî ana Cebhet Nasra bi aşkere dibe ez ê Eymen Zawahirî me. Eva wataya wê ye ku êdî bi rastî bihêz bûye û niha du hêz hene di Sûrê de. Du hêz hene di Sûrê de, hêza rejîmê ye û hêza El Qaîde ye. A hêza sêhem hêza Kurd e. Hêza Kurd di desteya bilind de ciyê xwe digire û niha jî ez bawer dikim piştî mesela Qamişlo û lêdana kîmawî di ew ê Efrîn û Helebê de ez dibêjim Ew aliyên kurdî, hinek aliyên bi taybet ê Yekîtiya Siyasî wê bifikirê û bi rastî Ceyş el Hur û Cebhet el Nasra ne dostê wan in û ne li berjewendiyê wan werin herêma Kurdan ê bikarin yekîtiya xwe ew bikin, hêz bikin û bi taybet desteya bilind gerekê were tefîlkirin û pêşxistin. Belê. Di destpêka gotinên xwe de te behsa vê yekê kir ku êdî ev şoreşa Sûriya vateya xwe nemayî. Baş e ji qonaxa niha de em dikarin çi vateyekî bidin vê rewşa Sûriya? Şerê tayîfî ye, şerê mezhebî ye, şerê etnî ye, çi çi ye li Sûriya çêdibe? Şerê tayîfî dest pê kiriye. Eva saleke bêtir şerê tayîfegerî dest pê kiriye. Demê ku dibêjin va Nesîrî ye, va nizanim Şîî ye, va Sunnî ye, va çi ye, eva şerê tayîfegeriyê dest pê kiriye. Lê ema ji vir û ha de Yanî wê şerê neteweyî jî dest pê bike. A niha dema lêdanê kîmawî ji aliyê kurdî re eva rejîm aşkere meselê germtir dike û artêşa azad û Cebhet Nasra hinek ji wan rê xweş dikin ji bo ku rejîm komkujiya bi derheqê kurda bike û ewna jî bikin çekek di destê xwe de û yanî çawa rejîm Cebhet Nasra ji xwe re kir çek Dibêje a ew li hember min grûpên çekdar hene, mafê min e ev berevaniyê xwe bikim. Îro Cebhete Nesra jî dixwaze rejîm û Kurda berdê hevde. Ev niha hatina Qamişlo yek ji wê ye. Yanî lê ema dibê ku aliyê Kurdî hişyar bê û ketina Beşar Esed ez ji muarada re jî dibêjim ne li Qamişlo ye û ne li Efrînê ye û ne li Kobanî ye û ne li Şêx Meqsûdê ye. Ketina xwe li Şamê ye li Kuşka Komarî ye. Koşka Komariyê berdane hatine Serê Kaniyê, hatine Efrînê, hatine Qamişlo. Eva rast nîne. Yanê va ji bo ye dibêjim şoreş ji wata xwe derketiye. Belê. Yanî niha bi vê rewşa tu dibêjî şerekî kurdî selefî di rê de ye? Şerê navbera kurdan selefiyan? Berî şerekî kurdî û selefî, şerekî erebî bi xwe bi xwe wê çêbê. Anha di navberê Artêşa Azad û Cebhete Nesra ke selefî ne wê şer çêbê û Artêşa Azad beşek jê cuda bûye û va kesê jê cuda bûne wê di deme li pêş de wê di navberê wan de şerê çêbê. Piştî wê di navberê wan û Kurda de jî wê çêbin ne ku çênebin wek serê kaniyê ne dûr e. Lê ema ez dibêjim ê Kurda ewna bi ser nakevin ema wê bi xwe bi xwe wê şerekî mezin li hember hev bikin. Baş e. Gelê Kurd yanî eger em temaşa bikin gelekî îlmanî bûye bi piranî. Eger îslamî jî bûbe îslamekî tune bûye her kes bi azadî karî jiyan bike. Yan di nav gelê Kurd de em dikarin ku Suryanî hene, Aşûrî hene, Mesîhî hene bi rast bi azadî jiyana xwe kirine. Ev ê bibe fakterek bo parastina Kurdan. Ev ê di navberê de çi tesîra xwe li ser rewşê bike? Bêguman gelê Kurd huşyar e. Gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê bi rastî gelek e rewşenbîr e û hişyar e bi taybet di mesele mijara tayfegerî de, mijara ayîn de, olî de ev tişna de hişyar e û heya niha jî li Qamişlo, li Kobanê, li Efrînê Mesîhî, Xiristiyan û li gel Yêzdî û li gel ewanê din û Sunnî hemû bi hev re jiyan dikin, jiyanekî xweş dikin çi mişkile nîne. Ema ji bo mere bikanibe rastiya nîşan bike ez dibêjim yanî Kurd Ji ber ku hişyar e, ew pîlanên ku ew dijmin dike û pîlanên aliyên şofînî di nav Cebhet el-Nasra û di nav Artêşa Azad dike, ew bi ser nagirê. Yanî na ez nabêjim Cebhet el-Nasra hemû tu bêjê sifr e, na. Cebhet el-Nasra gelek ew baqil in. Ama bi baqilbûnê çi dikin, ew erebê navçeyê Cizîrê li hember Kurda derdixînin. Ana vanê ku niha bêtir şer dikin, Piraniya xwe ji erebê navçeyê Cizîrê ne. Çima? Ew erebna rejîmê berê hanîbûn ji bo tehrîbkirina mentîqê kurdî. Ana ewna ditirsin kurd navçeyên xwe rabigihênin, bikin hikûmet, wan derbixînin. Ji bo wê jî ew erebna hemû heta duh behsî bûn. Şebîhe bûn, anha jî bûne Cebheta Nesra û bûne Artêşa Azad. Ev bûye bela li serê wan û dixwazin bibin bela serê me jî. Lê mixabin aliyên me hîn we tişta nas nekirine û fêm nekirine. Divê ku hinek wa aliyê me bi wan re alîkar in, divê ku vê fêm bikin sibe de wê rehmetê li wan nekin û dîrok jî rehmetê nake û gelê Kurd jî û xwediyê şehîda jî rehmetê li we kesan nakin ku bi Ceyşul Hur re bi Artêşa Azad û Cebhet Nesr dibêjin fermo werin navçeyên me. Belê, gelek spas bo şiroveyên te birêz Hozan Murşid, nûnerê Komeleya Kurdî Kendî bo mafê mirov ku li stûdyoyê me re bûyî spas bo te. Zor spas ji we re jî. Ehmed Davutoglu Wezîrê Derveyê Tirkiye da xuyakirin ku çi kes nikare li şûna gelê Sûriya çarenivîsa wê destnîşan bike û tekez kir ku ji bilî vê yekê çi rêkek din bo çareseriyê nîne. Davutoglu.